Damahengiya zanîgehan dîrokên nû yên serî lêdana sala xwendinê ji bo hersî zanîgehan Rojava Şerq Kobanê radikîne. Dîrokên qonaxên serî lêdanê û tomarkirinê yên nû ev yazbarî ango serî lêdana sala nû 31 mah hefta ta 30 mah heşta 2021 ezmûna giştî 1 meha niha 2021 ezmûna ziman di 2 meha niha 2021 ragihandina encamên ezmûnan 9 meha niha 2021 tomarkirina xwestekan 11 meha niha ta 19 meha niha 2021 dîroka hevdîtinê 20 meha niha ta 24 meha niha 2021 ragihandina encaman 30 meha niha 2021 tomarkirina zanîngehê re di 2 meha daha ta 10 meha daha 2021 destpêka sala xwendinê ya nû 10 meha daha 2021